Belê, doh dema ku berî em xatir bixwazin min got em sibê diçin cihekî. Cihekî bi xwe min nedîtibû ji min re bûbû meraqeke gelekî mezin bibînim. Renc berê min da Helepçe, piştre berê min da Hewraman, herêma Hewraman. Ji bo Şaho dibêjim, Şaho Emîn. Ji bo Hewraz Gulpî dibêjim. Hêmin Lihanî. Ji bo na, ji bo Pêşewa Hewramî dibêjim. Sê kesin Hewramî ne. Pênc şeş salan min bi Şaho re şeş salan koroj pêşkêş kiriye. Binêr Şaho, şeş salan. Dewama min û Şaho wek hev bû. Êdî me ji mal bîtir min û Şaho yanî wî ji mal bîtir min û min û wî me hev didît. Kuro min got bibe Hewraman yan ez ê rojekê te li ser şaşê weke dibêjin bibehdilînim. Cebe Sûrê dibêjim. Hewraz me bibe Hewraman. Hûn sibê heta êvara ji min re medha Hewraman dikin û Hewraman û Hewraman. Dil bixwîn te Hewraman nebînî weke te dinya li tu dera nedîtibe. Bes bi xwe ciwan. To em çûn Hewraman bi rastî jî ciwan bû Hewraman. Yanî bê mucamele kesekî were Kurdistanê divê biçe Hewraman bibîne. Cidî dibêjim. Tebîeta wê xweş, însanên wê gelekî baş. Gotinên wan, ahenga gotinên wan ne 100% wek Soranî ye. Ti bi rengekî zor birêz. Xelkekî birêz yanî ne ji ber ku em nas dikirin hurmeta me digirtin. Tebîeta wan ew e, kultura wan ew e, taybetmendiya wan ew e. Me guzên Hewraman jî xwarin. Dibêjin xweştirîn guz in. Renc nizanim 20 kîlo guz anîm. Got ya min tu herî bifiroşî çimkî ew qas guz tênî. Got belav dikim li xelkê.